Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 45. Nivîskar Îmam Ennewewî, tercume Abdulezîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyên me teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî hedîsa 151ê, gura rîza Riyadussalihînê. Em ê dest xwendina xwe bikî û wergerînî zimanê me yê kurdî. Dibêje, Wa an Ebî Rib'iyyin Hanzalete bni Rebî'il Esediyî el Useydiyil Katîb ehedil kutta ehed ehedî kuttabê Resûlîllahî sallallahu aleyhi we selleme. Ji Ebû Rib'î Hanzaleyê kurê Rebî'ê el Useydî hatiye neqilkirin, ew jî katibik ji yê wehya pêxemberê wehyê bî, yê pêxemberê Xwedê, yanî katibên pêxemberê Xwedê, nivîskarên pêxemberê Xwedê hebîn, wextê ku wehî Quran tehta ji pêxemberê Xwedê re aleyhîsselatu weselam ban dikira yekê ji wa, yekê di dûkê ji wa û ew tehtana ku kî misaid biya ew di wehya Quranê dinivîsîna û Hanzale jî yek ji katibê pêxemberê Xwedê û katibê wehyê bî. Qale, Leqiyenî Ebû Bekrin feqale keyfe ente ya Hanzaletu. Dibêje Hanzale Xwedê jî razî be, dibêje Ebû Bekir rasta min hat, got tu çawa nî Hanzale? Pirsa halê min kir. Qale qultu nafeqe Hanzaletu. Got min got Hanzale biye minafiq. Bêjo Îmamê Ebû Bekir ma heyrî çawa tu dibêjî ez bîme minafiq? Qale subhanallah ma teqûlû. Got got Ebû Bekir got subhanallah ecayîb tu çi dibêjî? Ev çi dişe tu dibêjî? Qale qultu nekûnu inde Rasûlillahî sallallahu aleyhi ve selleme yuzekkiruna bin-nari wel-cenneti hetta ke'enna re'yu eynîn. Em Got min gotê, got min got Ebû Bekir, nekûnu inde Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme, em li huzûra pêxembera, huzûra pêxember de wextê ku em disekinî, em diçî huzûra pêxemberê Xwedê, em li huzûra wî de, yuzekkiruna bil cenneti wen nar, bin narî wel cenne, behsa cehnimê û cinnetê ji me re dike, bîra me cinneta Rebbil Alemîn û cehnima wî, cihê ezabê wî tîne, heta ke'enna re'yul eynîn, Welî em pî muteessir dibî, em welî dimlî bin tesîra ştexaliyên Pêxemberê Xwedê de aleyhîsselatu weselam, heç wekî me cennet û cehneme dîtî. Heç wekî ew herdu herdu tên pêş çevê me va, heç wekî li pêş çevê me va. Feîzâ xerecna min indi Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme afesnel ezwace vel ewlade veddey'atî nesîna kesîran. Wextê ku em ji nik Pêxemberê Xwedê derdikevî, em ji huzûra wî derdikevî, afesna el ezwace, em tekil ehlê mala xwe dibî, jin û zorokê xwe dibî, wel ewlad, zorokê xwe dibî, weddey'at, mal û paz û heywanatê xwe dibî, em nesîna kesîran, em gelek ji wa tiştê Pêxemberê Xwedê ji me re gotîn, em pî muteessir bîn, mayîn bi tesîra wa de, em gelek ji wa ji bîr dikî. Qale Ebû Bekrin, Fewallahi inna lenelqa inna lenelqa misle hâzâ. Vêca Îmam Ebû Bekir xwe va çû. Got, Wellahî ew tişta ku te yanî tê serê te, ew tê serê me jî. Eynî ew hal halê me ye jî. Em jî huzûra Pêxemberê Xwedê de, huzûra Pêxemberê Xwedê de û li sohbeta Pêxemberê Xwedê de em bî însanek cuda, wextê em ji huzûra wî derketî em bî însanek cudatir, em ne wek hevî. Fentelaqtu ene we Ebû Bekrin heta dexelna ela Rasûlîllahî sallallahu aleyhi we selleme. Vêca me got niha em çi cem Pêxemberê Xwedê. Û em ketî re xef û ez û Ebû Bekir em çoyî heta em çoyî huzûra Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Fequltu nafeqe Hanzaletu ya Rasûlallah. Got min got ya Rasûlê Xwedê, ey qasidê Xwedê, Hanzale bûye minafiq. Mana minafiq çi ye? Însanê dirû ye. Yanî qelbê xwe de. Cuda ye û li zahirê xwe de, li xweyaniya xwe de cuda ye. Yanî halê wî, du halê wî hevdu nagirin. Got min got Hanzala bûye minafiq ya Resûlê Xwedê feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma zalike ve ma zake çawa çawa bî minafiq Hanzala ew çi mesele? Qultu ya Resûlullah nekûnu indeke tuzekkiruna binnari wel cenne Got min got ya Resûlê Xwedê wextê em li huzûra te de tu bîra me cehnimê û cinetê tînî tu behsa cehnimê û cinetê ji me re dikî. Heta keenna re'yu eynin welî welî em pî muteessir dibî we heç ku cehnime û cennet pîş çevê me va em çavê xwe dibînî heç wekî Feîza xerecna min indike afesna el-ezwace wel-ewlade wed-day'at nesîna kesîran Wextê ku em ji te dûr dikevî em ji cem te radibî û em tekil jin û zarokê xwe dibî û wedayat, mal û paz û heywanatê xwe dibî, nesîna kesîran, em gelê gelê ji we tişta ji bîr dikî, ew namnin bîra me de. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Wellezî nefsî biyedihî lew tedûmûne ala ma tekûne indî, ala ma tekûnûne indî ve fî'z-zikrî lesafahatkumul melaîketu ala furûşikum. Vêca Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam got, Ez bi wî zatê kim, ez bi wî Xwedayê kim ku can û rihê min li destê wî da. Lew tedûmûne ala ma tekûnûne indî, heke hewe dewam bikira li ser wî haletê ku hûn li huzûra min da, li ser wî haletê hewe dewam bikira, we fî zîkrî, û li wê bîranînê de û bin wê tesîrê de hewe dewam bikira, lesafahetkumul melaîketu ala furûşikum, milyaketê behtan destê hewe. Milyaketên yê silam bidan hewe, yê musafahe hewe re bigirtan, destê hewe re bigirtan û hûn ser cihkê xwe, hûn ser cihkê xwe, ser mehfîra xwe, ser dûşeka xwe û nov cihê cihkê xwe de jî milyaketê behtan destê hewe, we fî turuqikum, hûn ser rêkên xwe, hûn rê de biçoyî milyaketê behtan destê hewe. Welakin ya Hanzaletu Sa'eten we sa'eten selase merratin vêca Pêxemberê Xwedê got li belê ya Henzale saet saetkê nagire yanî halê insana her wextê ne wek hevû diye yanî çira mesela vêca ne Pêxemberê Xwedê gotiye ez dibêjim çira gotiye qelb qelb çira navê qelb danîne qelb çimku teqellubê dike daîma diqulibe. Yanî her wextê yanî ne ser halekê ye, her wextê li ser halik dî ye. Çawa mesela em bijî çiq em bijî pelçmê darê, pelçmê spîndarê wextê balî dide teke hûnî diqulibe yanî û ser û ber dibe, ber û pîş dibe. Welê qelbê insana jî diqulibe, dibine bin tesîra bin tesîra zirûf û haleta de. Wê heç ku em bijî termometrek hebe, termometre ew e ku heraretê û germiyê dipîve. Wextê mû bibe odeyek germ de te nêrî ew derzûka wê bilind bî heta nêzîkî sedê bî. Wextê te ji wê oda germ derêxiste bir Kulana he û li nav sermayê de di cihek sar de ti nêrê ew derzûka wê yê ew îbra wê yê nifs bî nifs bî heta nêzîkî sifrê bî. Welî yanî qelbê insana jî welî carna bilind dibe carna nifs dibe yanî manewiyata wî û huzûra wî û îmana wî welî carna qewî dibe bilind dibe carna nifs dibe. Yanî vêca Pêxemberê Xwedê got, Sa'eten we sa'eten, sa'eten we sa'eten, sa'eten we sa'eten. Yanî saet saete halê însanî. Rîwayetek di de dibêje, Welakin ya Hanzaletu hakeza we hakeza, hakeza we hakeza. Yanî qelbê însana tê qulibandin, tê guherîn. Ev jî îcabatek ya îmtihanê ye, netîceyek ya îmtihanê ye. Wextê ew haletê me her dem wayê hev biya, nexwe mûnê bibiya milyaket, îmtihan ji xalê îmtihanê ji xalê re dibiya û êdî mû destê xwe nikare li mûyê av de bike, mû nikarî tibî şixula bike. Yanî ev di vê piçkê mû dinya xwe va jî mijûl be. Selase meratin rewahu Muslim, ev he Muslim rîwayet kiriye. Ev hedîsa he Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa 152 wê. Ve an Îbnî Ebbasin radiyallahu anhuma qal. Beynema Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yahtubu iza huwe bi raculin qaimin fese'ele anhu. Ji Îbnu Ebbas kurê mamê Pêxemberê Xwedê, kur apê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Rojekê em li huzûra Pêxemberê Xwedê de bî, em li mizgeftê bî, li Mescida Nebewî bî, Pêxemberê Xwedê xîtab dikira, yanî xutbe dixwenda, xîtab însanan re dikira, Îza huwe bi raculin qaimin, hingê nêrî dîvahiya Sefa Li ber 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 germha tavê zelamik ji pîya sekinî rûnane welî ji ber tavê sekinî wê germha Erebistanê. Fese'ele anhu. Pêşo Pêxemberê Xwedê got ev kî ye, ev çi tî li wê dê? Feqalû Ebû Îsraîl nezere en yeqûme we la yeq'ude we la yestazille we la yetekelleme we yasûm. Got gotin ew Ebû Îsraîl e. Navê zelamikê kunya wî ye. Got Ebû Îsraîl e. Nezera, nezir kiriye, nezir kiriye, kiriye saxde en teqû en en yeqûme we la yeq'ude. Her tim şipiya be û rûnenî, ti car rûnenî. We la yestazîlle, neçe ber sêhkê, neçe ber dero hûne, xwe nede ber sêhka, em bêjî dora, dîwara. We la yetekelleme û nezir kiriye, neştexile û wes we yesûme û welî vêca vêca rojî bigire. Bi neştexelandinê rojî bigire. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Murhu felyetekellem welyestazil welyestazille welyeq'ud welyutimme sawmehu. Pêxemberê Xwedê got ji wî re bêjin, here ji wî re bêje, felyete he murhu emrê wî bike, jê re bêje, murhu emrê wî bike, felyetekellem bila biştexile, ew yanî saxda welî nîne. Nezr û adaqa welî nîne û bila biştexile, Welyestazille bila biçe ber sêhkê, Welyeq'ud bila rûne, lê belê Welyutimme sawmehu lê belê ew nezra wî ya gotiye ez ê rojî bigirim, ew cihê xwe de bila roja xwe bigire, bila roja xwe neşkêne. Bila her sêkên de bişkêne, çimku dînê îslamê de tiştê welî nîne. Xwişk û birayên delal yanî Çi tê nezirkirin, nezirkirin, çi tê mû çi dikî saxda, li kurmancî wan dibêjin saxda, mû çi dikî saxda, ew tişta ku li eslê wê li dîn de heyî. Mesela mû bêje ez ê ev îşê min bibe ez ê hevqa rojî bigirim, on ez ê evqa rik'et nimêj bikim, on ez ê biçim hecê ji bo Xwedê, on ez ê qurbankê şerjê bikim, ev çêdibe. Lê belê ez ê mînim ber tavê û ez ê mînim ji piya, Ez ê eziyetê bidim xwe. Tiştê we nîne li dînê me de. On ez ê mesela dîkekê şer jî bikim. Tiştê we nîne dîk qur çunku dîk nabe qurban. Tiştê we tişta li dîn eslê wê li dîn de heyî ew dibe saxde jî. Ew dibe nezir jî. Mû kore wê nezir bike. Lê belê tişta li dînê me de tune ew nayê nezirkirin. Ha pêxemberê Xwedê welê got. Got herin bêjinê, herin bêjê Felyetekellem bila biştexile, welyestazille bila çi ber sêhkê, welyek'ud bila rûne, lê belê welyutimme sawmehu bila roja xwe temam bike, Rewahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî rîwayet kiriye, Xwedê jê razî be. Ev bêşa he bêşa deriyên xêra. Dê me gobî deriyên xêra gelk in, pir in. Yanî mirovê bivê biçe cinetê, cinet erzan e. Yanî yê gelê tiştê berê mû bide cinetê hene, Xwedê me bikişe ehlê cinetê înşallah me tev da. Yanî ew behs xilas. Em hatî behsik de, em hatî bendik ya kitêba xwe ya de benda pazdehê Babul muhafazati alel a'mal. Ev benda he, ev bêşa he derheqê çi de ye? Mû emelê xwe bidomîne. Ne ku hemalê mû bi komî bike, mû bi komî bike welî hema wey ava leyê mû bike û zêde zêde ji mû piştingê dev jê berde. Teke ava leyê tê tê piştingê diçikî ew erd û dexl û dan hemî hişk dibin. Divê mû ne welî be. Babul muhafazati alel amal ev beşa he derheqê muhafizakirina emela ye. Yanî domandina, dewamserkirina emela ye. Dîsa ayeta Quranê dest pê dike wey her wextê, Qal Allahu Teala, Rabbul Alemîn holî gotiye, Elem ye'nî lillezîne amenû en texşe'a qulûbuhum li zikrîllah ve ma nezele minel haq ve la yekûnû kellezîne ûtûl kitâbe min qeblu fetâle aleyhimul emedu feqeset qulûbuhum. Elem ye'nî, qey wextê wî qasê nehtke ku, lillezîne amenû ji bo mu'mina wextê wî qasê nehtke ku, en texşe'a qulûbuhum li zikrillah, qelbê wa. himberî zikrê Xwedê nerm bibe, bi xwe ve biçe, muteessir bibe li himberî zikrê Xwedê de, yanî ayetên Quranê û wextê navê Xwedê pîşa we hat kirin, qey wextê wan nehke ku qelbê wan nerm bibe û li himberî zikrê Xwedê wema nezele minel heq himberî ew ew wehya ku heq e nazil dibe ser pêxemberê Xwedê bije ew dixwînine himberî wê qey wextê wan wextê wan nehke ku qelbê wan nerm bibe. Wela yekûnû kellezîne ûtûl kitabe, nebin wey wa kesê ku mîn qeblu, ji beriya wa, yanî ji beriya ummeta Muhammed wehî, kitab ji wa re hatî, wey mesela em bijî cuhiya wey filha, wey wa ummete ji beriya wa, fetale aleyhimul emedû, vêca zeman ser wa re ser wa re dirêj bî, zemanek dirêj ser wa de hat, yanî zeman ket neqeba wehya Xwedê ku hatî ser pêxemberê wa, hatî ji wa ummeta re û û neqeba nuzûla wehyê û zemanê wa ew dirêj bî, feqeset qulûbuhum, qelbê wa jî hişk bî, qey wextê hewe jî nehke hûn newey wa bî, hûn vêca bi xwe va biçî, hûn xwe nekî wey wa. Xwişk û birayê delal lazim e mu'min hemberî zikrê Xwedê de çawa be, em bîjî mesela Mecnûn heye, henî Leyl û Mecrûn bîjî kirmancê me de Mecnûn heye Leyla wî heye. Ew aşiqê Leyla xwe ye. Mesela yek aşiq be wextê navê evîndara wî pêş va bê gotin. Evîndara wî ji wî dûr e û navê evîndara wî û hezjîkera wî jê re bê gotin, pêş va bê gotin çawa dibe qelbê wî qelbê wî lê lê dikeve û qelbê wî lê têxe û herareta wî zêde dibe, rûyê wî rûyê wî em bijî madê wî tavêje, madê wî zer dibe û çevê wî çevê wî hêztir dike. Mirovê aşiq hûl ye. Bija mu'min jî lazim e aşiqê zikrê Xwedê be, aşiqê navê Rebbê xwe be û kilamê Rebbê xwe be. Wextê ayeta Quranê pêş ve hatiye gotin, lazim e çevê wî hêztir bike, Qelbê wî lê bixe û madê wî biqulebe, mû bizanbe tesîra Quranê, tesîra we'zê, tesîra zikrê Xwedê li ser wî kiriye. Mu'min hûl ye. Mu'minê kamil hûl ye. Vêca Rebbil Alemin îşte behsa wî qasê dike. Dibêje qey ji bo mu'mina ew wextê welî nehtiye ku qelbê wa ji bo zikrê Xwedê nerm bibe û ji bo yanî himberî wehya Rebbil Alemîn qelbê wa nerm bibe, muteessir bibe, bine bin yanî tesîrê. Tesîr lê bê kirin û nebin wey wa kesê ku ji beriya wa kitab ji we re hatî ku ummetê ji beriya me ne û veca wextê ku zeman ser we re dirêj bî û qelbê we hişk bî nebin wey wa qey demê tolî neke veca mu'min bi xwe ve bêne bi xwe ve biçin. Ev ayeta ha xilas, ayetek de, Estaizu billah, Ve qeffeyna bi Îsa bni Meryeme ve ateynahu'l încîle ve cealna fî qulûbi'l-lezîne ittebe'ûhu re'feten ve rehmeten ve rehbaniyeten ibtede'ûha ma ketebnaha aleyhim illa ibtiga'a ridwanillah fema re'ewha heqqa ri'ayetiha. Bêje we qeffeyna bi Îsa bnî Meryeme, piştî Mûsa, piştî pêxemberê ji beriya Îsa me me Îsa anî, Îsayê kurê Meryemayê me anî. We ateynahu'l încîle, veca me încîl da wî, me încîl, ew kitêba Îsa, me încîl jê re rêkir. We cealna fî qulûbi'l-lezîne ittebe'ûhu re'feten we rehmeten we rehbaniyeten, me re'fet, re'fet çi ye? Yanî şefqet, We rehmeten, rehmet yanî mihrîbanî. We rehbaniyeten, xûfa Xwedê êxist qelbê yên bîn tabi'ê wî de, yanî em ji hewariyê wî de û feqên wî, telebên wî de, yanî hewariyên wî de, sehabiyên wî de me çi êxist qelbê wan de? Re'fet yanî şefqet û merhemet, mihrîbanî û we rehbaniyet. Rehbaniye çi ye? Xûfa Xwedê me êxist qelbê we de. We rehbaniyeten îbtede'ûha. Nexê. Me rehmet û re'fetê xil qelbê we de. Vêca wa jî we rehbaniyeten îbtede'ûha. Vêca wa jî rehbaniyet rahibî ji xwe re îcad kirin. Gotin em ê xûfa Xwedê li dilê me de ye. Û rehma Xwedê kete dilê me de em ê vêca ji insana dûr bikevî, em ê xwe tam bidî rêya Xwedê, xwe bidî taet û îbadet, çan şikefta va, çan menastira va, çan dêrên serê çiya va û vêca ev îcab kir ji xwe re me Ma ketebnaha aleyhim, me ev ser wan nenivîsîbî, me ev ji we re ferz nekiribî ev rehbaniyet, îlla ibtîga'a ridwanillahî. Yanî ev ji bo çi kiribîn? Ji bo riza Rebbil Alemîn. Fema re'ewha heqe ri'ayetiha lê mixabin tam heqê wê peynanîn. Yanî madem ser xwe îcad kirin, ser xwe lazim kirin, ferz kirin, lazim bî îcabata wê jî bênîna, banîna cih. Ser xwe ferz kirin, piştî hingê yanî lewitandin. Yanî heq û hiqûqê wê peynanîn. Ha. Em mana vê çi ye? Hûn çira behsa vê ji me re dike Rebbil Alemîn? Yên deqana em wê wa çênekî. Wextê mû dest tişkê kir, divê mû wê bibe sêrî û mû ji riza xwe di ti ca varî nebe, xwe rêçika xwe xwehr neke. Ayetek dî ya Quranê Estaizu billah, Wela tekûnû kelletî neqadat ezleha min ba'dî quwwetin enkatha. Bêje ey misilmanna! Nebin wey wê jinko ku em bêjî tayê xwe, rîsê xwe, rîsê xwe ew ê dike, yanî çê dike, em bêjî benkê xwe çê dike, dirisî, dirîse, benkê xwe dirîse û welî dişidîne û neqedel xezleha mîn ba'dî quwetin, piştî yanî bi quwet, spehî benkê xwe dirîse û enkase, piştî hingê wê dîsa vedike. Yanî ev tişt tiştê benkê xwe çêdike, çêdike em bijî hiriya xwe an mûyê xwe dike û dike werîs, dike mes em bijî ta û dirîse bî taşiya xwe, piştî hingê dîsa xwe didide vedike. We çênekin. Wextê hewa şuxlik kir, marîz bikin û dewam bikin, êdî wê dîsa dîsa şûnva newin. Yanî teşbîha însanê dest taetê kirî, taetek spehî, emelek, kiryarek baş kirî, piştî hingê bêje şûnva hatî, teşbîha wa dike bi wê jinka ehmeq, wê jinka bêaqil û rîse bêje benkê xwe dirîse, pîtaşiya xwe, piştî hingê xwe dide dîsa û tersê wê xwe yanî Dîsa şûn va tê, hemiyê rîsê xwe dîsa vedike, dîsa dike mî. Belê, bîje we in wey wê çênekin. Ayetik diya Quranê dibîje, We'bud rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn. Ey Muhammed aleyhî selatu weselam, taetê Rabbê xwe bike heta yeqîn bê bikî te. Yeqîn mana wê çi ye? Mirin. Heta mirinê. Yanî heta mirinê îbadeta Rabbê xwe bike. Bijo wextê emrê pêxemberê Xwedê hûlê hatî kirin. Em ê çawa bî? Weziyeta me çawa ne? Lêzime, lazim e, em hê bêhtir hoş xwe hebî. Bêje pêxemberê Xwedê, Rabbela emrê pêxemberê xwe dikir bêje, We'bud Rabbeke, taet û îbadeta Rabbê xwe bike, heta ye'tiyekel yeqîn, heta yeqîn, yanî ew mirina ku şek û şubhe pê re tine, ew bê pîşiya te. Ew bê yanî ti heta mirinê. Belê em ê di hedîskê jî bixwînî û vê dersa xwe xwe di heskê temam bikî. Ve emmel ehadîsu femînha hedîsu Aîşete vêca ew hedîsên li derheqê vê mijarê de yek ji wa hedîsa ya me Aîşe Xwedê jê razî be. Hedîsa 153. An Aîşete radiyallahu anha Ve kâne ehebben ve kâne ehebbu'd-dîni îleyhî mâ daweme sâhibuhu aleyhî. Diya me Ayşe dibêje Xwedê jî razî be, kilfetê Pêxemberê Xwedê, jina Pêxemberê Xwedê, dayîka me, dibêje ve kâne ehebbu'd-dîni îleyhî, dîndariya, misilmaniya herî herî Pêxemberê Xwedê hez jî bikira, çi bî? Mâ daweme sâhibuhu aleyhî, ew misilmaniya, ew dîndariya ku Xweyê wê dewamê li ser bike. Pêxember Xwedê gelek hez ji vê dikiro. Yanî mesela ne ku îro şuxul welî emelê zêde zêde bike û siba dê dev jî berde. Pêxemberê Xwedê hez ji vê misilmaniyê nakir. Misilmaniya herî herî pêxemberê Xwedê hez jî bikira çi bî? Ma daweme sahîbuha eleyhî. Ew misilmaniya ku ew kiryarên ku xweyê wê dewamê ser bike. Weqed sebeqe fil babî qeblehu ev hedîsa hej bi ev bêşa ji beriya vê de jî derbas bibî. Emma hedîsu di tamam. Xwişk û birayên delal, bila li vê dê bisekine, me in ders hedîsa di nekê û heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.